Belê temaşevanên nîjad vê rewşa xirab ya aborî de li Tirkiyê jin jî bi vî rengî para xwe dixine nava dahata malbatê ango debara malbata xwe baştir dikin bi karê xwe bi keda xwe. Rewşa aborî me got ne zêde li bar e bi rastî. Li Bakurê Kurdistan û Tirkiyê jî gelek enflasyon bandor li gelek tiştan kiriye. Nirxê her tiştî giran bûye. Kirya xaniyan, xwarin, cil û berg tu destê xwe bavê jî çi li gorî berê sêqat û çarqat e. Kompaniya Asalê rapirsiyek pêkaniye di meha Eylûlê de ji 2000 kesan pirs kiriye ka pirsgirêka herî mezin ya aboriya Tirkiyê çi ye? Bersiv jî bi vî awahî ne. Zêdebûna kirêya xaniyan yek ji pirsgirêkên serekî hatiye dîtin. 24.4% beşdaran gotiye zêdebûna kirêya xaniyan pirsgirêka herî mezin ya aboriya Tirkiyê ye. Piştre 12% beşdaran gotine buhabûna nirxê xorakê xwarinê yek ji pirsgirêkên serekî yên aboriya Tirkiyê ye. Bilindbûna enflasyonê 11.5% beşdaran jî bilindiya zêde ya enflasyonê weke pirsa serekî ya aboriya Tirkiyê pênase kirine. 5.4% xelkê jî gotine bêkarî li Tirkiyê yek ji pirsgirêkên serekî yên aboriyê ye. Zêdebûna nirxê gaz, av û elektrîkê 5% xelkê gotine ev yek ji pirsgirêkên serekî ye. Kêmiya berhemanînê bi awayekî giştî di hemû waran de 3.7% beşdaran ew yek weke pirsgirêkeke serekî dîtine. Zêdebûna faîzê hem faîza bankî hem jî wekî din di nava xelkê de jî bi awayekî neyasayî êdî pera bi faîz û bi ewê didine hev neheqiyeke zêde li hev dikin. 4.9% xelkê jî gotiye zêdebûna faîzê pirsgirêka serekî ye. Nema karin xaniya bikirin, nema karin otomobîla bikirin ji ber dema ji bankayê krediyê wergirin faîzeke zêde tê ser. Rêvebirina aboriyê ji aliyê hikûmetê ve gotine yek ji pirsgirêkên serekî ye weke rêje jî 4.2% kesên ku beşdarî vê rapirsiyê bûne ew yek weke pirsgirêk dîtine deyndarî di nava xelkê de gelekî zêde bûye 3.2% beşdarên rapirsiyê jî gotine deyndarî pirsgirêkeke serekî ye. Buhabûna sûtemeniyê 2.9% beşdaran gotine yek ji pirsgirêkên serekî ye nehêjabûn di damezirandinê de ango kesê nehêja li ciyekî ku pêwîste ne li wir be 3% ji beşdaran jî gotine ew yek pirsgirêk e û nezanî 3.3% gotine yek ji pirsgirêkên serekî ye. Newekeviya civakî ango hinek gelekî dewlemendin hinek zêde feqîrin 2.1% xelkê jî gotiye ew yek pirsgirêka serekî ya aboriyê ye. Wekî din behsa hinek pirsgirêkên din kirine ku navê wan nehatiye dayîn 3.8% xelkê jî yê beşdaran gotine ew yek pirsgirêk e. Zêdebûna bacê li ser gelek kel û pelan li gorî 2.7% beşdaran yek ji pirsgirêka serekî ya aboriya Tirkiyê ye û mesrefên giştî têçûya giştî di nava dam û dezgehên hikûmî de mesrefa ku ew dam û dezgeh dikin 2% beşdaran jî gotine ew yek ji pirsgirêkên serekî yên aboriya Tirkiyê ne. 3% gotine tu pirsgirêk nînin her tişt tamam e yê ku gotine ez nizanim pirsgirêka serekî ya aboriya Tirkiyê çi ye jî 2.9% derketine.